Îro çavê her kesî li Siwêdayê li başûrê Sûrî ye bîner neca ku ji doh ve şerekî giran li wê derê rû dide. Niha tê îdiakirin ku komikên bi navê El Bedû êrîşî Durziyan dikin û komên xwecihî yên Siwêdayê li hemberî wan li ber xwe didin û şer dikin. Lê belê hindek agahiyên li ser erdê tên ku hikûmeta Sûrî a veguhêz piştgiriya wan komên êrîşkar dikin û dixwazin derbasî Siwêdayê bibin. Çimkî ji roja ku ev hikûmet hatiye ragihandin, Siwêda û Durzî bi taybet li hemberî wê derdikevin û dibêjin ku ew vê danezana destûrê û vî şeklê hikûmetê qebûl nakin, daxwaza danezaneke destûrê ya sivîl û pirreng dikin. Divê her kes beşdarî wê bibe. Heta vê gavê Bîner Neja li gor agahiyên hatine wergirtin 89 kes ji aliyên şer hatine kuştin. Durzî dibêjin ku ew qebûl nakin kes bi zorê derbasî taxên wan bibe. Lê belê hikûmeta Sûrî a veguhêz destekeke leşkerî ya mezin ber bi wê deverê ve dişîne. Îsraîl jî wekî yekem car piştî van bûyeran êrîşek li hemberî konvoyeke leşkerî pêk anî û di encamê de tankên hikûmeta veguhêz hatin armanckirin lê heta niha jî li hemberî wê bêdeng in. Rewşa dawî ya Siweydayê em di vê raporê de hîn bibin. Dîse çav li başûrê Sûriyê ne û Siwêda dibe navenda şerekî mezin. 89 kes heta kêliya amadekirina nûçeyê hatine kuştin di nava wan de çekdarên girêdayî hikûmeta Sûriyê ya veguhêz jî hene. Çapemeniya fermî dibêje ku ev şer di navbera êlên El Bedû û çekdarên xwecihî yên Siwêdayê de derketiye. Lê belê li ser erdê jî hêzên hikûmeta Sûriyê ya veguhêz destekeke leşkerî ya mezin dişîne wê deverê. Bi gotina wê ew hewl dide aramiyê bisepîne. Lê belê wer xuya ye ku hikûmet piştgiriyê dide komên Elbed û çekên giran jî radestî wan kirine. Li ser wê erdê jî riya Şam û Swêdayê hatiye girtin û şer bi dijwarî berdewam e. Ji ber rewşa ewlehiyê ya xerab, Rêveberiya Perwerdeyê ya Swêdayê ezmûnên amadehî heya demekî ne diyar rawestandin. Li cihên şer jî bi sedan ji welatiyan ji malên xwe derketin û ber bi cihekî ewle ve birêketin. Hevdemî gurbûna şer çavê civaka herêmî û navneteweyî çû ser Îsraîlê. Bêyî destwerdanekî bajayî bike, artêşa Îsraîlê karwanekî leşkerî yê berî dide Swêdayê bombe kir. Berdevkê artêşa Îsraîlê Avcî Edreî eşkere kir ku wan li gundê Sem'î yê Swêdayê êrîşî çend tankên hikûmeta veguhêz a Sûriyê kirin. Berî niha jî Îsraîlê hişyarî dabû ku eger çi ziyan li Durziyan bibe, wê bêdeng nemîne û destwerdanê bike. Lê belê hevdemî vî şerî, agahî belav dibin ku hevdîtin di navbera Şam û Til Evîvê de çêbûne û nayê zanîn dê çi bandorê li vê rewşê bike.